Niha ji bo nexweşiyê pêsîrê taban girîngiyeke wê heye gelekî xaseten ji ji salê dawî û vir de ji 2000 û vir de ji bo meseleyê kanser û ma kanser ê pêsîrê bi îtîbar evna zêde bûye gelekî. Yanî her sar sar rêjeya wê nakê tê guhertin zêde bû ve yanî. Di civakê ê welatê xerbê de taban hinekî niha vê fetrê tarî de ketiye yanî. Tayîb ji bo wesaîlê istiqsa û ma istiqsa û va tiştê wilo zû tê keşifkirin û zû derman tê dan. Yani gelek gelek nexweşî dikare bê naskirin berî ku bê penceşîr jî. Arê. Taban. Berî bê vêna jî û xta zû heta bê penceşêr jî tê tê zûtir tê keşifkirin yanî wesaîlê istiqsa înû û bi hişmendiya ya tenduristiyê cim wa zêde bûye yanî sewa ê nexweş yanî nexweş bi xwe bi xwe yanî Ev hişmendiya civakê de gelekî ya civakî yanî bi vê êşa hanakê gelekî pêşketî çêbûwa. Ne wek civakê me hîna ew hişmendiya hîna jêr divê taban nav alemê de. Bi şekil am rêjeya wê nake zêdebûna bi şekil am. Yani her çiqas yani niha teqrîben sersedî çiqas hek pê dikevin cema civaka me de teqrîben her 100,000 yek mumkin 40 pê bê penceşêr. Mujtemaat civakê ê xerbî de teqrîben her 100,000 80. Çima bêhtir cem heye? Bêhtir cem bêhtir sedem çi ye sedem sedem ew jîngeha we nake ne wekî me ye bi îtîbar ev mewadê sînayî ev cem hê hê çêtir e. Tebîata xwarinê cem wa nake lêno dewra rola xwarinê jî heye di meselê penceşêrê de. Fe ev mujtemaatê xerbî Hîn ev mesela xwarin û ma xwarinê wanakê xwarinê dihnî, xwarinê ev meselê alkohol, meselê cixara, meselê eşaata û ma eşaata radiation cem wa gelektir yanî. Belkî şîrdana zaroka jî zaroka jî kêm tê. Û meselê hormonat û ma hormonatê gelekî pêk tên ji bo meselê sahî. Şekil am ji ma zêde ye ji ma. Cem her gor te bu 25 sal tu vî karî dikê. Cem jî çawa rejayê kêm zêde zêdetir dibê. Wellahî rêja we nake di va salê dawî de gelekî zêde bû taban. Berê kêmtir bû. Berê kêmtir bû berê. Berê kêmtir bû. Sedem yanî gelektir civaka me jî di tebîa xwarina xwe de wana em nêzîkî civaka xerbî dibin.